Temaşvanên hêja ev 232 dîlgirtiyên ku di destê hikûmeta demkî de bûn ku îro hatine berdan niha ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatine pêşwazîkirin li vê re weke civînek ji wan re hatiye kirin. Binerin ev dîlgirtiyên ku di destê hikûmeta demkî de bûn. Hûn dizanin ku ev demeke malbatên van dîlgirtiyan li serî bajarên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandin li dar dixistin. Li gorî peymana 29 Çeleyê ku diviya her kes bihata berdan lê hikûmeta demkî ev weke bazar li ser dikir. Îro jî hejmara wan 232 dîlgirtî hatin berdan ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê ne binerin. Ji pêkhatiyên Ereb in, Kurd in îro ji aliyê hikûmeta demkî ve hatin berdan.